Îro Roja Ewropa ye. Li vir li navenda Stockholm hemû endamên Yekîtiya Ewropa û her wiha welatên ku xwe hazir dikin ku derbasî Yekîtiya Ewropa bibin li vir hazir in, zanistiyên nêzik di derbarê hev de didine gelê Swêdê. Ka werin em hev re temaşe bikin ku çi pêşkêş dikin. Dinto core se ne va e tu dici porta via. Nehê Gulanê roja Yekîtiya Ewropa ye. Li Parka Kungsträdgården li navenda Stockholmê nûnerên endamên Yekîtiya Ewropa yên kevn, yên nû û her wiha nûnerên wan welatên ku xwe ji Yekîtiya Ewropa re amade dikin weke Tirkiye ew jî beşdar bûn. Her yek ji wan welatên beşdar dixwaze rûyê xwe yê herî baş pêşan welatên din bide. Çi di warê dîlan û muzîkê de, wêje û zanistê de, ciwaniya siruştê, Xwarinên wî welatî, folklor û cilên netewî û çi jî di warê mafê mirovan û beşdariya di parastina jîngehê de. Her wiha nûnerên Perlemana Ewropa di çadireke taybet de bersiva pirsên hemwelatiyan didan û agahî di derbarê başkirina şêweyên bandora hemwelatiyan li ser desthilatdarên Ewropa. Guarda sti giardini ca te guardano 'ncantate e te vonno tanto bene, te vulessero vasà. Ev kesên dor û bera min ji welatê Îstonya û Latvya û Lîtwanê ne ku endamên nine di Yekîtiya Ewropa de. Li vir Yekîtiya Ewropa dibêje me têra xwe bi hevdira şer kir û xwîna hevdiri jand. Niha jî em bûne yek welat. Ka werin em li muzîka hev, li wêjeya hev, li kultura hev, li beşê herî ciwan ji dîrok û paşeroja hev gudarî kin û alîkariya hev bikin ji bo paşerojeke baştir ji hemû dinyayê re. Torna.